هەواڵە ئابوورییەکان بە سپۆنسەری کاڤین گروپ. بەردەوام دەبین و لە ڕۆژاوای کوردستانەوە دەست پێ دەکەین. وەکو ئاماژەمان پێکرد کە شەوی ڕابردوو لەلایەن چەند کەسێکی نەناسراوەوە ئۆفیسی ئەنجومەنی خۆجێی ئەنەکەسە لە عامودا سوتێنرا، زیانی مادی زۆر بە ئەنجومەنەکە بە ئۆفیسەکەیان گەیشتووە. هاوکارم لاڤ ئەسعەد لە عاموداوە لەگەڵم دەبێت، ئەمێ بزانم کە دوایین زانیاریەکان سەبارەت بەو ڕووداوە چییە. دیار نییە کێ لە پشت سووتاندنی ئەنجومەنی خۆجێی ئەنەکەسەیە ئۆفیسەکەیان کە پێشتریش سوتێنرا بوو و ئیتر نوێترین زانیاریەکان لەو بارەوە چین؟ لاڤا. گولباخ دۆه ئێڤاری گروپەک نەناس هەژمارەک ژ کەسێن گۆ ناسنامەیا وانە دیارێ ئێریشا ئۆفیسا ئەنجومەنا خۆجەهی یا ئەنەکەسێ لە باژارێ عامودێ کرن دە ئەنجامێ دە ئالێن کوردستانێ لە هەندڕێ ئۆفیسێ هاتن شەوتاندن وە گۆ ئەم دبینن زیانێن مادی bi tenê hene ji ber ku dema êrîş li ser ofîsê bûye tu kes li hundirê ofîsê tune bû. Di demjimêrên êvarî de ev êrîş rû daye. Ji bo bêtir em behsa zanyariyan zanyariyan bikin û em behsa vê êrîşa ku li ser ofîsê bûye helbet wê li vê de Serokê Ofîsa Xucehî Mihemed Umer Şêxmûs Wê bimre bi. Destpêkê ez bi xêr hatina te dikim birêz. Tê behsa êrîşa ku li ser ofîsa we bûye û tu kesî jî tometbar dikin? Hûn jî bi xêrê hatine. Wela ku tometbar bûn em nikarin me bi çavê xwe kes nedîtî. Bes sultan keyê em li vir e, sultet îdara zatî heye. Ji wan tê xwestin ev mesûliya wan e bi rastî. Em nika yanî zanin heger nizanibin bê kî ye ji xwe evaya tişkî gelekî kêmayiyê di heqê wan de. Belê do êrîş çêbûye. Ta vê demjimêrê jî hêzên ewlehiyê, hêzên esayîşê serdana ofîsa we kirine yan na? Na, kesekî serdana ofîsa me nekiriye û gerek hatibana yanî. Ji ber ev jî erkê wan e yanî. Çima nehatine em nizanin. Yanî em vê vî tiştê hanê dibînin wek ino ku çavê xwe jê digirin. Belê. Tu bêtir karib behsa êrîşê ji min bike. Do dema ku êrîş çêbû demjimêr çend bû, kes li ofîsê hebû yan na? Wela demjimêr em nizanin bê saet çend bûn ji ber em ofîsa xwe saet du û nîvê esir digirin ji bo caîha korona. Em nizanin bê saet çend bû kes jî wê çaxê piştî wê kes ji me nayê ofîsê. Spasiya te dikim. Spas ji we re. Mihemed Omer Şêxmûs, Serokê Ofîsa Encûmena Xucehî ya Enekesê li bajarê Amûdê. Gulbax ez dixwazim behsa wê yekê bikim. Ji xwe ne doh êvarî, roja berî wê êvarî Ofîsa Xucehî ya Encûmena ya Encûme ya Enekesê li bajarê Dirbêsiyê jî rastî êrîşê hatibû. Gelek ziyanên madî li wê de jî çêbûn. Ji derbarê vê yekê jî Emîndariya Giştî ya Enekesê daxuyaniyek do belav kiribû tê de eşkere dike. Dibêje gelek caran ofîsên encûmenê rastî êrîşê û şewtandinê tên. Bûyerên bi vî rengî Enekesê şermezar dike her wiha dibîne hêzên ewlehiyê di deverê de berpirs in. Ji ber ku îro bûyerên rû didin di bin çavê hêzên ewlehiyê de rû didin û her wiha dibêjin ew hewldanên avakirina yekrêziya siyasî jî têk diçin bi kiryarên bi vî rengî re. Gulbah. Hawkarem Lava Sad li Amûdawa لەگەڵم بووی زانیاریت پێدام سپاس. کورتە فیلمێکی دەرهێنەری کورد محەمەد ئیسماعیل چەچەن لە فستیڤاڵی کورتە فیلمی یەکێتی ئەوروپادا پلەی یەکەم بەدەست دەهێنێت. چیرۆکی کورتە فیلمەکە لەبارەی بەنداوی ئەلی.